Hin hunerên li cîhanê tazebûn û estetîkê dikin armanca xwe. Yek ji van hunera şûşeyan e. Malbata Xelîfe li Lubnanê jiyanê didin vê hunerê. Ji bilî wan tu kes li ser vê hunerê kar nakin. Ev kare me ji bav û bapîra wergirtiye. Ev mînak ji ciwaniya hunerên malbata Xelîfe ye. Hêsanî mû dikarin berhemên vê malbetê li muzexaneyên Lubnanê bibînin. Li bingeha bajarê Sarafan malbata Xelîfe bêmakên şûşeyan kar tînin. Ji ber pirsgirêka gilêşî, xelk dizanin em hemû gilêşê xwe ji nû ve bikar tînin. Niha berhemên şûşeyan yên li fabrîka derkevin li hemû deran e. Ev pêşerojek ne ronî dane pêşiya vê hunerê. Ev firoşgeha dawî ya berhemên vê hunerê ye. Hezkirinê vê hunerê rolek giring distînin di pêşeroja vê hunerê de. Bersiva wan gelek baş bû. Ew dizanin tenê pênc reng hene û ew rengekî bi ku dibînin. Wisa xuya dike ku dawiya vê malbatê yê bi dawiya vê hunerê ji û berhemên wan ên ciwan yê muzexaneya bixemlînin. Kî dizane belkî rojek hûn ji rasterastê va berheman bên. Aram Acar, Dengê Amerîka.